Haq ez îro sirav bûya. Erê ya aviye gelekî me her sal dikevê sinavê kevî ehmeqî çi kiriye ez lê bigerim. Alo. Alo, he xalo. Yegenim te çi kir îsal tu ketî sinavê an sinav kete? Na xalo ez ketim sinavê. Herê ez ketime. Aferî maşallah aqil e aqil tev aqil. Te îsal çi kir yegenim? Zaf xweş derbas bû xalo. Türkçe, matematik û biyolojî wala ez negihîştime wan. Wey maşallah te vale hêlan ma te çi hişt? Wekî dî zaf baş bû tip kesî ne îsal. Kerê ka dev ji topê berde te kîmlika xwe bi xwe re bir. Mez te her sal kîmlika xwe ji bîr dikê. Te me rezîl kir her sal tu derkevê televîzyona. Na na xalo min bi xwe re bir min stûyê xwe ve daliqandibû. Ma ne te par ehliyeta bavê xwe bi xwe re biribû ehmeqo. Kîmlika xwe bi mez kîmlika xwe ji bîr neke. Sibay jî sinav heye. Erê xalo ji bûna şaşîtî çi nebê min ehliyeta bavê xwe û kîmlika xwe bi hev re stûyê xwe ve daliqand. Wey maşallah tev aqil e ê beyin cerahî jê re werê. Vê ca dibê tev. Yegenim dev ji tupê berda tê bê tê bê beyin cerahî înşallah ehmeqê ehmeq gerîzekalî her sal kîmlika xwe ji bîr dike. Destek te bi hala namusiz ha wala kardiyolojî her sal kîmlika xwe ji bîr dike evê ji min re bê dixtor.